Da ku bêhtir em bizanibin ka navaroka vê civînê çi ye, Mamosta Mihemed Ismaîl endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê di heman demê de berpirsê birêvebir yê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Mamosta Mihemed dem baş, spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin bêhtir tu behsa navaroka vê hevdîtinê, vê civînê tu ji me re bikî, kerem bike. Îro danên îro Canibê sefîrê Emrîkî ê di mentiqê de navê Nicholas Granger û şanda pê re û tercümanê wa amade bûn li cem me li mekteba Encumena Niştimanî Kurd. Vê derê me Li ser vî wed'ê heye ya bi rastî hetî ehemiyekî giringî ya danûstandina navbêna me û wî de vê îro vê civatê hebû me her du terefa jî tekez kir ser giringiya civatê. Cenabê sefîr xwe erifandin û ez hatime vê dirê û maweyekî baş ez ê bimînim. Ez mikelef im ji Welatê Yekgirtû Amerîka ku guhdarî li hemî etrafa bikim, li hemî aliya bikim ji bo vê prosesa he. û tê xuyakirin diplomasîkî payebilind e û diplomasîkî mixetrem e û tecrîba wî di mentiqê de heye. Ev giringiya yek giringiya vê civatê. A di duan nêrîna Welatê Yekgirtû Amerîka da xuyakirin derbarî prosesa siyasî Sûriyê ve giştî û derbarî şerê Daeş û derbarî guhdanê li bo pêkhatên deverê de vê mentiqê û guhdanên li helwêsta û nexasim Encûmena Niştîmanî Kurdî Giringiya dîtina wan ji encûmenê re û karê encûmenê û hebûna encûmenê û temsîla encûmenê di deverê de me jî tekîd kir ser no ev yanî asoyê asoyê siyasî vê deverê de heta kî di radêne me ji welatê Yekgirtû Amerîka û ev helûmercê vê taliyê çêdibîn û ev îtîfaqat û danûstandinê çêbîn me nêrînê xwe arasteyî hevdu kirin her du terefa. Alîkî dî ve jî derbarê hinek ew tewettur û tengaviyê ku deverê de çêdibin li vê dê li vê dê li dera ew tewettura metirsîkî cem xelkê çêdike û koçberî zêde dibe û kar û îş kêm biye cem xelkê ji ber ku xelk tirsê nizanin berê wan li kû dê de yê vê deverê hêviyê û emelê wan hebûna Amerîka deverê de got metirsî ser xelkê heta kî radeyê karibe sivik bike û rola Amerîka di vê deverê de giran e vê meselê de. Amerîka karibe rolekî bilîze got اطمینانekî û rehetîkî û hesandinekî li cem xelkê çêbe got alem koçberî neke û şixul sist nebe Ser vê yekê me meselê aborî û tengaviyê gol ser xelkê duwarê kar û avadankirinê û van zehmetiyê gol duwarê aborî de ser miletê deverê vê dê û arîkariyê pêwîstî nagihin xelkê û tengaviyê belkî kêmtirîn dever ku arîkarî jê re tên ji aliyê navdewletî re devera Kurdî ye. Ser van xala hemiyan tekezkirin û danûstandin û bîr û boçûnên me ji hevdu re ji her du aliya jî enê hevalê şanda encûmenê û serokatiya encûmenê bi tevayî heme nuqatê heyî şerh kirin û wan jî siyaseta Wilayetê Yekgirtû Amerîka da xuyakirin û şerh kir. Ve yanî civateke giringiya wê hebû. Tekîd bû li ser her du terefa jî got berdewamiya danûstandinê û berdewamiya Dixwazim tu hûrgulî ser ser danûstandinan rawestî. Çawa behs hate kirin, helwêsta şandiyê nû çi bû, helwêsta Amerîka di vê derbarê de, danûstandin di navbera we hûn wekû ENKSê û PNKê de. Na me li ser danûstandina neaxivtin. Zemîna ku peyda bibe bitir yanî ew zemînek peyda bibe ku karibe deverek aramî deverê de çê be heya ku dikaribe va tiştê he çêke. Berî dawinstandina nana yanî zemînekî tengav heye, zehmetî heye, tewetturek heye, xelk bero koçberiyê çi alem istiqrar tune, atmenan xelkek tune. Fedvê û meselê avadankirinê, meselê Meselê siyasî di milefê Sûriyê de ser van xalê he bitir yanî bitir nêrînek yanî civateke siyasî bû bitir civateke ser tengaviyê gul ser milat û ser xelkê her wesa heta ser warê meberê em iştexilîn û çûn hatin çûna xelkê û ew tengaviyê got çêdibin destpêka alemê de got nikaribin herin. Herêma Kurdistanê û yê ji Herêma Kurdistanê hatina vê dirê. Fe ser gelek xala me nêrînê xwe ji wan re gotin û wê terefê etrafê dî jî bibînin û sefîr cara ewil e nuh hatiye vê dirê. Yanî ewilî cewlekî îtîlaa be guhdane û şerha mehema xwe ya Wîlayetê Yekgirtû Amerîka li vê dirê şerh bike ji me re. Û jê pê ve jî me tekîd kir her du terefa jî ser berdewamiya danûstandinên navbêna me her du aliya de ser hemî xala wê nîqaş çêbibin û malûmata em ê ji hevdu re bêjin. Belê. Yanî yekem car civîn bi we re hate lidarxistin. Eger heye bi alî dî re jî civînan li dar bixînin da ku zemînek navbera her du aliyan de çêbibe. Belê. Gelek spas ji bo mamoste Mihemed Smaîl, endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê li ser beşdarbûna te. Spas.